Şerê navxweyî li Sûriyê ku ji sala 2011 ve berdewam e, ziyaneke gelekî mezin gihande hemû warên jiyanê li wî welatî. Li gorî raporteke ku ji aliyê Navenda Destpêşxeriya Çaksaziya Erebî ve hatiye amadekirin, rewşa wî welatî bûye sedema zêdebûna pîsbûn û gemara ba, hewa, xak û zeviyên çandiniyê û wê yekê bandoreke gelekî nerînî li ser tenduristiya xelkê jî kiriye. Jîngeha Rojavayê Kurdistanê jî ziyaneke gelekî mezin dît. Kêmbûna çandiniyê, birrîna daran, zêdebûna dûmana petrolê û avêtina zibl û gilêşê li ser kolanan hemû bi hev re bûne sedema ziyaneke gelekî mezin li Rojavayê Kurdistanê. Raporta Navenda Destpêşxeriya Çaksaziya Erebî behsa wê yekê dike ku li Sûriyê nêzikî 79 milyon darên zeytûnan hene lê ji ber şer hejmareke zêde ya mezin ji wan daran hatine birîn, hatine şewitandin û hatine ji nav birin. Behsa wê yekê jî hatiye kirin ku grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve ji 18 milyon darên zeytûnan li herêma Efrînê 500,000 dar zeytûn li wê derê birîne. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê jî ragihand ku çekdarên ser bi Tirkiyê ve bêhtirî milyonek û 300,000 dar li herêma Efrînê birîne. Di nava wan de darzeytûn, darên meywe û daristanan ji aliyê çekdarên ser bi Tirkiyê ve hemû hatine qutkirin. Ji 18 milyon darên zeytûnan 300 darên temen mezin hene li herêma Efrînê gelekî kêm peyda dibin. Hinek dar ji wan hene temenên wan bi sedsalan in. Ew dar jî ji aliyê çekdaran ve hatine birîn. Bêhtirî 14,400 darên meyweyan hene, yên hirmiyan hene, yên henaran, sêvan, behîfan û darên fistiqan hemû ji aliyê heman çekdaran ve hatine birîn. Çekdaran 15,000 darberû jî qut kirine. Tenê di sala 2020 de 72,000 dar ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatine birîn. Navenda belgekirina binpêkirina li Bakurê Sûriyê jî dibêje, bi tevahî li herêma Efrînê milyonek û 550,000 dar hatine birîn. Her li gorî wê navendê bi giştî darên ku li ser destê çekdaran hatine birîn û şewitandin 625,000 darên zeytûnan in. Nêzikî 700,000 darên din ên daristanan jî hatine birîn, hatine şewitandin. Ji 33,000 hektar zeviyên çandiniyê bêhtirî 11,000 hektar zevî li ser destê grûpên çekdar û artêşa Tirkiyê hatine şewitandin. 8 milyon darên din jî hîna teze bûn lê ziyanên gelekî mezin gihîştine beşekî mezin ji wan daran. Navenda belgekirina binpêkirinan eşkere dike ku berhem û dahata wan daran 70 ji sedî ji dahata xelkê Efrînê bû. Bi wê yekê Grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve dest danîne ser 90 ji sedî ji berhema zeytûnan yanî tenê nêzîkî 10 ji sedî ji xwediyan re maye yên din çekdaran birine, talan kirine û ji xwe re firotine. Grûpên çekdar berhemên zeyt û zeytûnan bi riya deriyê sînorî yê gundê Hemamê li nahiya Cindirêsê ya Efrînê di wê derê re derbasî Tirkiyê dikin û wan berheman bi navê Tirkiyê bi navê berhemên Tirkiyê difiroşin bazarên cîhanê, çi li bazarên welatên Ewropa û çi jî li Amerîka. Tirkiye zeyt û zeytûnên Efrînê bi navê xwe dike marke, bi navê xwe li dinyayê difiroşe. Bihayê zeyta talankirî ji Efrînê li ser destê Tirkiye û grûpên çekdar ên alîgirên wê bi qasî di navbera 80 milyon. heta 150 milyon euro de tê texmînkirin. Di her salekê de bêhtirî 50,000 ton zeyta zeytûnên Efrînê li Tirkiyeyê tê firotin. Lê dahata wê ji xelkê Efrînê re naçe. Dahata wê ji çekdar û Tirkiyê re diçe.